Li ber deriyê avahiya Netewên Yekbûyî li bajarê Qamişlo, UN, li ber deriyê wê malbatên şeş kesan wate şeş malbat kom bûne daxwaza zarokê xwe dikin. Ew dibêjin ku zarokê wan tevlî ciwanên şoreşger û tevlî refên serbazî û çekdarî bûne. Zarokê wan kêmî 18 salî ne û nikarin vê biryarê bidin. Ji ber vê yekê ew daxwaza vegera zarokê xwe dikin. Li vê deverê şeş malbat, malbatê şeş kesan kom bûne ku daxwaz dikin ku zarokê wan daxwaz ji Rêveberiya Xweser Hêzên Sûriya Demokrat HSD'ê dikin ku zarokê wan bêne vegerandin, bêne berdan û ji bo malbatê xwe û ji bo dibistanê xwe bêne anîn. Li vir malbata Ruha Hesen hatiye, ji Hesekê hatiye. Tu diya wê ye xatûn ev çend meh in qîza te girtiye? Heft meh ya dê heft meh. Heft meh qîza min girtiye wele. Li kur e? Li ku em nizanin cîwarê li ku ya dî. Cîwarê nizabîm li ku em geriyan negeriyan me peyde nekir. Bi şev xetifandin û birin. Keçika te Ruha çend salî ye? Sê salî, 13 salî, 13 salî. Çawa derket ji malê? Wele li gund revand. Serê bên dera bû. Li gund revand ya dî wele. Çawa hûn zanin li ba wan e? Berê li ba wan ya dî wan bir. Wan bir ya dî. Qîza apê wê jî pê Başe tu tu bavê wî mamoste? Ez bavê yê me. Çawa keçika we çû? Delal, a keçika me emrê wê 13 salî. Ew hevalê xwe ji xwe nêzîkî li ber malê rûniştibûn û hatin bi seyarekê hatin rahiştin wan ew keçika apê wê birin. Keçika apê wê vegerandin nexweş ket vegerandin û keçika min venegerandin. Ev heft meh em nizanin tişkî ser. Emrê wê 13 salî û em reca ji hevalê xwe Mezlûm Ebdê bikin keçika me vegerînin. Me deriyê xwe ji wan vegirtibû, me di kurmacê me ne û dihatin û ev ev çare çîk me kirin. Tu dibêje ew keça apê xwe pev re birin, keça apê yê vegeriya. Gava ke keça apê yê vegeriya behsa keça we kur bê li kurê ne gol Ne gol kurê got em çe bi şeş heft roj li cem hevdû man em ji hev qetandin. Ew hat malê û ew keçika me em tişkî ser nizanin ev heft meh û hinek. Li kur bûn li kîja bajarî bûn gava? Ewilî ji bajarî em li çiyayê Qizwana bûn. Em mal gundê me li wir ê. Ji wir ji wir keçika me birin. Birin gebeka dewra sê çar û wan kirin û her du ji hev qetandin. Yek nizanin bi cê adil ku yê. Keça apê çilo vegeriya? Keça apê wê nexweş ket ku nexweşa korona ket. Ew vegerandin û keçika me em tişkî ser nizanin. Ev heft mehê wê ebeden em em dixwazin keçika me vegere. Keçika me zaro yê, emrê wê 13 salî yê. Sefê heştayê û em sef yanî yanî nizan bi cê wê li ku yê. Eh. Min recayê ji we dikim keçika me vegerînin zarok keçika me zarok. Çar derba dim ser doktor ji qehra. Keçika me zarok min vegerînin qurbana we bim. Xwedê ji we razî bûn keçika me vegerînin. Ev çi qeystî wê wilo binebedî bûyê em cîwarê nizan bê li ku yê. Em geriyan negeriyan nizan bê cîwarê li ku yê. Keçika me Xwedê ji we razî bûn keçika me vegerînin. Ev keçika min a jê mestir e. Ev a jê mestir e. Di keçikê te hene? Yek ji wan çû. Yek ji wan çû. Erê walla. Gelekî spas. Ne tenê ev malbata Ruhayê pênc malbatê din jî diyar e ku li vê deverê kom bûne li devê deriyê Netewên Yekbûyî UN kom bûne daxwaza berdana vegera wan zarokê xwe dikin yên ku tevlî refên serbazî û çekdarî bûne û li vir malbatê wa kom bûne ku bi awayên cuda cuda li gorî ew dibêjin tevlî yanî hin ji dibistana çûne hin ji korsê çûne korsê xwe ye û ji wir venegeriyane him êvarî ji ber bênderan li gundan çûne bi awayên cuda cuda zarokê wan tevlî gorî ku ew dibêjin refên serbazî û çekdarî û Di riya ciwanên şoreşger li gorî axaftina wan hatine birin. Her çend ew dibêjin eger bi qîm û reza zarokê me bin jî zarokê me biçûçikin nikarin vê biryarê bidin divê vegerin malê xwe vegerin dibistanê xwe û piştre yanî eger piştî mezin bûn eger ji qîm û reza xwe çûn wê demê ew serbest dibin lê niha zarokin divê vegerin malê beriya niha hêzên Sûriya Demokrat ew yek ragihand ku Ew zaroka di nav xwe de nahêlin. Hêdî hêdî ew zarokên ku tevlî wan bûne vedigerînin. Li gorî amarên Ofîsa Mafê Zarokan heta niha 200 zarok hatine vegerandin lê hejmareke mezin jî hîna li cem wan heye. Li vir xatûnek heye kî te kî te hatiye birin? Ebîr keça min Ebîr Kastro Ebdulezîz. Çend salî ye? Sefê 11 emrê 16 sala. Niha tu çi dixwazî? Ez dixwazim keça xwe. Te çi kirî ji bo tu wê vegerîn? Min tu derê wan neştine hemû viral min dikin. Yek rastî ji min re negotiye. Dixwestin min bitehbênin digot yanî pêş min ve digot min bitehbênin ji ber rûnê. Digot keça te 15 sal e ne kiçik e. Gelekî ez dikim nakim kezeba min dişewte ser birînê wê. Ku qeşa jî tên ser kezeba min niknamê adê. Ev 27 rojê min e çavê min li deriya. Şev nîvê şevê terqênek dest bazim bi deriya dişim hebîra min e keza birîndara min e. Wey kezeb dilê me de deş feteh li qelb re yadê. Wey kezeb dinanê kursiya devadê nemane ji bêkilsî adê. Wey kezeb nikarî bi xizmeta xwe bike. Eware Xwedê nema xizmeta wê dikir. Ma wê tu ji va qasira bikin ka wê tu ji wa bikin. Xeltikê keçika te di dema dawî de te hest pê nedikir ku dilê wê tê de hebû ew. Na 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 ebeden keça min ji mal derket ku wê herî me heta hanze dewra xwe 12 û nîv derî girt. Berî derkeve goya dê vez herim dewra xwe min got bila keça min ka firavîna te ez ê vê çê bikim got xemnî neya dê bila nê ez ê bixwim. Min got bila goya dê ji ber te yanî hajê hebe ez te herim sûkê ji ber te yanî hazir bê esrê ez te herim sûkê îd mîlada keça me me ta wê çarşemê bû ev sêşemê ev tişt çê bû duwê heyvê. Di duwê vê heyvê hat birin. Ev îro 27 roj im ez ji piya me li nav wa digerim. Min derek nehişt derek min Çi ji te re dibêjin? Dibêjin keça te 15 sal ne kiçik e. Em 10 û 12 jî dibin. Wilo ji mir dibêjin. Ofîsa mafê zarokan heye tu çûyî cem wa? Derek derek nehiştiye. Min tu der nehiştiye. Heta til temir. Ji vir û heta til temir. Navê te çi ye? Navê min Taze Cembelî. Gelekî spas. İnşallah zarokê we vegerin. Bi vî awayî ye şeş malbat ji navçeyên cuda cuda hin ji bajarê Qamişlo ne, hin ji bajarê Hesekê ne, hin ji bajarê Dêrikê ne. Him ev mehek çêbûye zarokê we hatine birin, hin jî ev şeş meh çêbûye zarokê we hatine birin wate bi awayên cuda cuda zarokê wan tevlî refê serbazî û çekdarî bûne. Ew daxwaz dikin zarokê wan bêne vegerandin her çende eger ji qîm û reza xwe jî çûbin. Yanî beşek ji we dibêjin ku ne ji qîm û reza xwe çûne, beşek jî dibêjin ji qîm û reza xwe çûne. Eger ji qîm û reza xwe jî çûbin ji ber ku zarok in nikarin vê biryarê bidin, pêwîst e vegerin mal û dibistanên xwe.